Birêz Neşet Zaza, Serokê Ofîsa Encûmenên Xwecihî yên ENKSê li Qamişloyê gel me ye. Kekê Neşet demaya baş ya ku em jî meraq dikin û xelk jî meraq dike ev e ku ew hinek gotûbêj hebûn çi netîceyek derketiye ji wan gotûbêjên we bo yekxistina nav mala Kurdî? Silav û rêz bo we û hemî bînerên Rûdaw TV. Bêguman ev aya maweyê heyv û nîvekê ev mesela hanakê ya jî ev gengeşa hanakê tê ziman lê mixabin jî bi rastî jî heta niha tiştekî bi fermî ewa ku îro roj miletê me hemî çaverêyî wê ye neçûwe serî tenê têkilî ez dikarim bibêjim berdewam in ew têkilî hanakê di riya meseleyên danûstandinê ya jî di riya wesata ê ku îro roj xwe dibînin navber di vê mesela hanakê de ya jî dixwazin vê diyaloga hanakê bigihînin serî. Ew hê berdewam in lê bi şêwayekî fermî eger tu bibêjê min ew danûstandinê hanakê dest pê kirine, ez dikarim bibêjim nexêr ew ê heta niha neçûne serî. Baş e kek Neşet, pirsgirêka sereke, xala herî girîng ku nahêle hûn bibine yek yanî hev bigirin, yekdeng bibin çi ye niha? Heqîqet ez dikarim ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî de bibêjim. Ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurd de ti pirsgirêk nehiştine li dev xwe. Encûmena Niştîmanî Kurd her kêşeyên goberî niha hebû ew ye dane bi şûn de gotin îro roj pêdivîk heye mesleha miletê me tê de ye ew ewa ku em dikaribin nerînekî siyasî ya jî dîtinekî siyasî saz bikin her wiha we gotî şandekî çêbikin da em dikaribin li Şamê danûstandina bi vê hikûmeta nû re çêbikin. Her wiha jî we gotî çêkirina reşpelikekê bo wê jî we gotî Encûmena Niştîmanî Kurdî li gor agahiyê me saz bû û ew reşpelika hanakê jî hazir e lê çima neçûwe serî terefê dî dikare vê mesela hanakê bêjê ême bi nisbet ji me re wekî encûmen hazir in di her wextekî de ku ev danûstandinê hanakê dest pê bikin da ewa ku îro roj miletê me çavere ye û ewa tevgera siyasî kurdî jî dixwaze ku li ser wê nakê em bi taybet wekî encûmen em pê herin Şamê em ji wê re jî hazir in. Baş e kek Neşet, we behsa reşpelekê kir, bêjin reşnivîsê kir. Ez ê hinek ser naveroka jî bisekinim lê berî wê we we gotibû ku em bo gotûbêjan li gel PNK'ê amade ne. Gelo hîç bersivek ji bo vê daxwaza we bo we hatiye yan na? Heta mixabin yanî bi daxewa carna wekî tê gotin heta niha tu bersiv bî rengê a nehatî nehatiye kirin ew reşpelika a nake ez dikarim bibêjim Encûmena Niştîmanî Kurdî saz kiriye û hazir kiriye û ew reşpelika a nake jî ne gelekî we gotî ecêbmayî yanî ew reşpelika a nake ji wa reşpelikên goberê ya jî we gotî ji wê dîtina siyasî a goberê her du terefa lev kiribû 2019 20 de li ser wê nake jî ya jî ew levkirinên siyasî goberî nahane. Dîtina me, xwesteka me bo mafê miletê Kurd û hundirê Sûrî de ye ji dîtina me bo Sûriya paşerojê bi nisbet em bi çi şêweyî lê dimeyzînin. Yanî ew reşpelika hanakê tenê girêdayî ye bi xwestek û daxwazê miletê Kurd ve di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Her wiha girêdayî ye we gotî bi dîtina me yê siyasî bo Sûriya pêşerojê. Çi ye Lê dîtina we ya siyasî mixabin jî kek bi rastî jî dê teqez Neşet? dikim. Meselen bo statûya siyasî ya Rojavayê Kurdistanê hûn çi dixwazin? Di wê reşpelkê de çi heye? Heqîqet yanî avaya niha hinekî we gotî li pêş min re bibêje yanî teban bêguman hemî etrafê siyasî ê ku anha li gor em li gor godar dikin lê ez dikarim ser encûmenê tekez bikim. Encûmen bi nisbet jê re xwestek û daxwazê wê nake di Sûriya pêşerojê de ya jî paşerojê de federalîzm e. Lê em dikaribin wê mesela hinakê cîbicî bikin ew jî dimêne we gotî ji danûstandinên ku siyasî yê ku sibey di nav me û hikûmeta Şamê de çêdibe yanî bêmana ne navendiya siyasî û cografî ew e ku pê tê kirin yanî ne navendîke siyasî cografî pêk ve yanî ne navendîke tenê cografî em bibêjin na ne navendîke siyasî yanî hemî herêmên Kurdistana Sûriyê pêk ve girêdayî bin û ew jî xwe bi xwe bi xwe birêve bibin. Li ser wê ev e xwestek û daxwazê me ye û dîtina me jî we gotî bo Sûriya paşerojê. Lê heta kîjan qonaxê em dikarin wê meselanekê cîbicî bikin bi hikûmeta Şamê re ew dimîne ji danûstandinê ku paş wê re we gotî çê bibin eger bi şandekê herin Şamê. Baş. Axir pirsyar kek Reşat, niha eva mijara yekrêzî, yekdengiya we ku piştî nemana Esed daha daha zêde kete rojevê. Hêviyek heye hûn bi rastî hev bigirin û bigihêjin biçine Şamê ji ber ku gelek daxuyanî axaftin têne kirin. Me bi xwe gelek caran di bultena de me gelek cih daye vê babetê. Hevkirinek dê çêbibe bi rastî? Hez dikin ême dîsa tekez dikim li ser wê Encûmena Niştîmanî Kurd her wextekî de hazir e xwe dibînî û gotî berpirs di berpirsa miletê Kurd e û bo me giring e jî ku em dikaribin îro roj di vê qonaxa ku hestiyar Sûriye tê ve derbas bê Bes kek Neşe dîsa te pirsgirêka sereke ya navbera we de we negotî tu dibêjî aliyê me de ti pirsgirêk tune baş e li aliyê PYNKê de çi pirsgirêkekî derdixine pêşiya mesela ewna çi dibêjin? Qet Em jî nizanin heta niha tu bersiv bo me nehatiye pirsgirêkê ku li cem wa hene çi ne bi çi şêwayî ne lê bi rastî jî bêdengîk heye. Ew bêdengiya hene ke mirov jê ditirsê ku pirsgirêk nî hebin ya jî we gotî nehezkirinê vê levkirina hanakê hebin. Em hez nakin em her navê nake li ser zimanê wa biaxivin lê ez dikarim tekez bikim ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî ve Îro jî bixwazin em dikarin her newa danûstandinê he ji ber reşpelika me jî hazir e û ew reşpelika anakê jî ti şert û mercên giran tê de nînin bo vê rêveberiyê me tiştek jî nexwestiye. Me nexwestiye ew çîrokên berê û hemî kêşeyên heyî me dane bi şûn de. Tenê mebesta me çêkirina dîtinekî siyasî ye. Her wiha we gotî şanda şandek çêbibê ku karibê Şamê Li ser danûstandinê dikê. Tekez dikim nuqtekî tenê danûstandin ne PNNK'ê re ye, danûstandin bi PYD'ê re ye. Nerîna Kek Mezlûm Abdî çi ye ser van gotûbêjên we, hevdîtinên we? Têkiliyê me pê re berdewam, ew têkiliya hanakê berdewam in rojane jî ez bijim ew têkiliya hanakê jî baş in. Ew jî bi rastî jî heta vê gavê em dikarin bibêjin bi şêwayekî pozîtîf nêzîkî vê pirsa hanakê dibe û hez dike we gotiye ev mesela hanakê herê serî ez bawer dikim lê bo çi ev danûstandin dest pê nakin ême li cem me cihê sekneke terefê dî dikarê bêje bi nisbet ji me re ême em hazir in. Destberdan heye di van gotûbêjan de? Têkilî hene ku ev gotûbêj dest pê dikin lê ez bawer dikim yanî tesewiratê siyasî îro hemî jî li deverekî xetimî ye. Ez dibêjim bêhtir jî belkî kêşe girêdayî bin bi mijara pazdehê heyvê ve ewa ku tê behsê kirin in we gotî birêz Ocalan dê çi bêjî. Baş. Gelek spas dikim kek Neşet gel me bû. Spas bo birêz Neşet Zaza, Serokê Ofîsa Encûmenên Xwecihî yên ENKS'ê li Qamişlo gel me bû.